Temaşevanên birêz li ser vê mijarê yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Duhokê li cem doktor şirovekarê siyasî Doktor Mihemed Amir. Doktor Mihemed dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re bi hûrgulî behs bikî proseya dengdanê we çawa dît, çawa beşdariya xelkê tê de çawa bû, têbîniyên we li ser çi bûn? Silavêt min bo we û bo bînerê tu ha. Enê heqîqet carê berî ku behsa hindê bikim wekî dibêjin hilbijartinên Iraqê yê perlemanên Iraqê çi çarçove de hatin encam dan. Pêwîsta mirov bêjitin carê hilbijartin bi xwe wate rewatiya desthilatê Ji hevwelatî bête, ne ji esmana ne ji layenek dîtirê. Wela hevwelatî bitin, îhsasê bi kerameta xwe bikit, hest bi hindê bikitin, hukimraniya welatê wî, rewatiya xwe jî werdigiritin. Ev prensîpê henê ew prensîp ye hukimdarên Kurdistanê bi taybet berêz Serok Barzanî her digel raperînê daxwaz kir ku ew rewatiya bi hukmê şoreşgeriyê bêt veguhastin bo rewatiya demokratî, rewatiya cemawerî. Lewan ji wê rojê ve jî heta evroke ev hest û pêgehê demokratiyetê di nav civaka Kurdistanî de cêgîr bûye û xweşbextane jî eger em Herêma Kurdistanê berawird bikîn digel Iraqê bo nimûne hilbijartinê berê berî çar sala li Iraqê li bajarê Helebê di Iraqê rêja beşdariyê 17 sedê bûye 18 sedê bûye eger zêde zêde bi nisbeta parêzgehan Iraqê heta 19 sedê çûyî 20 sedê ne zêdetir. Li Herêma Kurdistanê rêja beşdariyê gelek bilindtir bûye û ev care jî pêşbîniya rêjeyeka beşdariya baş tê dikirinê. Belê. Baş e. Doktor, eger em behsa Şengalê bikin, sedem çi ye ku PKK nehişt dengder berê xwe bidin sindoqên dengdanê yên ku alîgirên PDK'ê û dengê xwe bidin? Sedema vê rêgiriyê çi ye? Zanî ez berî behsa PKK bikim, ez hez kim behsa Heşdi Şebî bikim. Yanî evêt Esaîb Ehl Heq berpirsê wan a. Berî sê çar rojeka li ser kanalê El Ehed çavpêketinek hebî. Vê çavpêkeftina xwe de gelek wek dibêjin bê merîfetane mayî têkirin karê di nav xwe yê di Herêma Kurdistanê kir û yanî bi wî rengekî behsa dabeşkirina deselatê dikir li Iraqê ku serokwezîr dê bo Şîa bit, urfê bî ew, serokê perlemanî dê bo Sunniya bit, serokê Iraqê dê bo Kurda bit, bes nabit bi hîç rengî ji layan Hevlêrê ve bêt destnîşankirinê û divêt ji terefê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan ve bit. Ez ê ser hindê narawestim ku pêwîst bi Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li singê wî rawestaba, em qebûl nakîn tu mayî têkirinê tê bikî bes. Min divêt ez bêjim helwîstê Heşdi Şebî beramberî Herêma Kurdistanê û bi taybet beramberî Partî Demokratî Kurdistan eve ye. Lewan dîr nebîn, divêt mirov dîr nebîne. Ew layenê bi Heşdi Şebî ve girêday. Moçê xwe ji Heşdi Şebî werdigirin. Wê siyasetê encam bidin, ew siyaseta Heşdi Şebî divêt li heman fewzayê yan jî heman helwîstê li Şingalê hebin. Helwîstê pkk û layenên nêzîkî pkk li Şingalê beramberî Prosesa beşdariya xelkê Şingarê di hilbijartinê de di heqîqeta xwe de heman helwîstê Heşdi Şebî tê de. Belê. Doktor te behsa helwêsta YNKê kir. Îro me dît li Helebçe li hin deverên din bi rastî dengderên PDKê rastî lêdan û sifkatiyê hatin. Pirs di vir de ew e sedem çi ye ku PDKê tê armanckirin? Yanî ew helwîstê Heşdi Şebî miqabilî Partî Demokratî Kurdistan diyar e û di heqîqeta xwe de jî yanî eger em çar sala. Berê xwe bidîn çar sala berî nûke. Dîsa hilbijartinê di Iraqê bî. Du roja min negre. Du roja berî hilbijartina min guhdariya du çavpêkeftina kir, êk ya Ebadî êk jî ya Malikî. Ebadî di wextê xwe de yanî pêşbîniya hindê dikir û di ber re dikenî jî ku dê mîzanê li Herêma Kurdistanê ê diguherînê û yanî her wek ku bibêjit min Fatha Partî Dîmoqrat xwend. Malikî heman dîder de bibûre dîdareka berî hilbijartinê digel kenalekê dîtirê ev yek ya ewilî texîr bî ev e gel kanalê Kanalek dîtirê yê Iraqî bûye. Ewî gelek wazih got, eger hevwelatiyê di bakurê welatî, mebesta wî hevwelatiyê di Herêma Kurdistanê, bixwazin em dê wan akîn sê parêzgah, isweten bi muhafezatina el-uxra be, ev axiftina henê deqê axiftina wî bûye. Wate wekî parêzgehên dîtirê yê Iraqê û eger hez jî bikin, Em dê wana kîn du federaliyet. Wa divê federaliya Silêmanî yanî federaliyetek Silêmanî bo xwe bibit federaliyetek wa em dê divê Silêmanî bêt xelatkirinê. Wate layenên Iraqî ev ê bawerî bi demokratiyetê neyn lê digerin Herêma Kurdistanê rezîl bikin, Herêma Kurdistanê let bikin, Herêma Kurdistanê lawaz bikin. Kî ye li singê vê vê plana henê rawesite? Di heqîqet de Partî Demokratî Kurdistan e. Partî Demokratî Kurdistan e li beramberî vê plana lawazkirin û letkirin û jêk cudakirina Herêma Kurdistanê rawesit û ji ber hindê jî ev layenên Iraqî ev ê çi bêjimê ev ê şofînî, ev ê nanê miletê Kurd dibirin, ev ê bawerî bi federaliyetê neyn. Yanî bawerî bi federaliyetê ne carê bû ereb wa bi xwe vêca çi bigehet hindê bawerî bi federaliyetekê hebin ku Kurd cure serbixwe serxwebûnekê de yan curekê azadiya xwe hebidil biryara xwe li ser devera xwe. Ev ê tenê hemî renga Hewl didin Partî Demokratîk Kurdistan lawaz bikin. Bes xweşbextane dengderê Kurd da diyarkirin ku dengê wî ev li hilbijartinê borî bûye berî çar sala û ez bawer im van hilbijartina jî piştrast ez jî dixwazim behsa encaman bikim. Dawîn pirsyar ez jî dixwazim behsa encaman bikim. Yanî encam wê çawa bin? Hûn wekû şirovekarekî siyasî hûn çi pêşbînî dikin? Vanê encam ser astê Iraqê tu qet ez tesewir nakem çi guherîn bikevit barê Iraqê. Yanî mestereyeka mestereya hilbijartina sîstemê parlamentarî ew e ku ew fraksiyona pitirtir denga bid ew dê Serokwezîrî jî destnîşan kir. Ev mesela hinê ser Iraqê naxwed. Yanî ne aliyeta destnîşankirina fraksiyona mezin heye we ne jî pêgîrî pê tê dikirinê. Yanî ev tecrîbê di hilbijartinê berê her û her eva hemî şame daye û di van hilbijartina de jî qet ez na bawer nakim hîç guherîn bikevit vê mîzana henê. Ser astê Kurdistanê jî heqîqet guherînê mezin ku Partî Demokratîk Kurdistan cara borî nêzîkî nîva dengêt ya kursîkêt bo parêzgehêt Herêma Kurdistanê û deverêt ji dervey Herêma îdara Herêma Kurdistanê bes Kurd nêzîkî nîva kursîka birbî. Texmîna min de ev care jî dê her dîsa Partî Demokratî Kurdistan nêvî nêzîkî nîvî kursîka bitin û kursîkê dî jî dê ser layenên dîtirê ên dabeşkirinê. Wate ser astê Kurdistanê jî guherîneka mezin Belê. Qusîra me efû ke. Li ser astê Herêma Kurdistanê jî guherînên mezin nabin. Yanî her ew hêza ku piştevaniya xelkê bi dest ve tîne ku Partî Demokratî Kurdistan e û ji derve tîntin çunke berevaniyê ji serweriya Herêma Kurdistanê dikit, xebatê dikitin bo Herêmeka Kurdistanê ya bihêz. Ez baweriya min ew e Du piraniya xelkê Kurdistanê her dîsa dê dengê xwe did evê hêza henê. Bînit wê derê piştî hilbijartina enê ev hêzên diyê Kurdistanê aliyetek bê peydakirinê enê heqîqet lawazkirin û rezîlkirina Herêma Kurdistanê zerara hîç wekî dibêjite zerara me hemiya de ye û hîç layenek jî mifayê jê nabînit. Ez pêşbînî dikim ku ev care. Ew rêkxistineka baştir di nav hêzê bo navxweyiya nav hêzê Herêma Kurdistanê yan jî ew hizbê di hilbijartinan de ser bikevin rêkxistineka baştir hebe. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Doktor Mihemed Amir ku ji Dihokê bi awayekî zindî tu bi min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.